Di Kongrekê Rojnamevanî da roja înê heştê meha yazdan 2019 piştî dawî hatina civînên xola yêkem ya Komîta Distûra Sûriya biçûk kirî, Hadîl Behra Serokê şanda opozisyona Sûriyê di Komîta Distûrî de gote gelê Sûriyê milatekî hema reng e, lê di nav de pêk hate hene û divê ew pêk hate neyên paşguh xistin. El Behra amaje kir û got ku birayên me yên Kurd jî hene û demekî dirêj dibin êş û azaran de derbaskirine û divê em bi yekcarî wê pirsgirêkê çareser bikin û tûcaran nayê qebûlkirin em lê ser Kurdan bisepînin bibin Ereb. Roja duşemê 4 Mehê civîna xola yêkem ya civînên Komîta Distûra Sûriya biçûk ku ji 45 endaman ji rejîm û opozîsyon û civaka sivîl pêk tê dest pê kir û roja înê heştê Mehê Komîtê Civînên Xola Yêkem bi dawî anî û biryara civînên xola duwem jî di 25 vê Mehê de li Cinêfê were encam dan. Derbarê naveroka civînên xola yêkem di Kongrekê Rojnamevanî de şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pedersen ragihand ku di civînê de mijarên ji navbirina terorê û dezgehên dewletê û destsaladariya yasa pêşxistina distûrê hatin gengeşekirin. Herûha got ku her du aliyan ango rejîm û opozisyonê li ser gelek xalan li hev kirin. Lê hîn jî hin nakokî mane û civînên xola yêkem dosyeya girtiyan gengeşe nekirine. Pedersen herwiha banga bicîkirina agirbestekî ji bo Rojavayê Kurdistanê ango Bakurê Sûriyê jî kir. Di Komîta Distûra Sûriya biçûk kirî de ku ji 45 endaman pêk tê, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKS diriya serkirdeyê Kurd Kamîran Hacûre wekû nûnerê Kurdan tê de cihê xwe digire.